بەیەکەوە خەونی مامجەلال و کاکنەوشیروان بەدی دەهێنین و ڕێککەوتنامەی دەباشان سەردەخەین. بەیەکەوە ڕۆحی ئەو دوو سەرکردە مەزنە شاد دەکەین. بەیەکەوە بەهێزترین. پێکڤە پێسترین چونکی هێزەمە دێ تەبایی و پێکڤەبوونێدایە. پێکڤە پێسترین دێشین دەست لێ ناودەستێن لاوان کچان و کوڕان تێک و شەرێن وڵاتی ئێکەتیە ڕێزێن ملەتێ خۆ بەرەف گوهڕینێن مەزن و هەمەلایان لێ وڵاتی مکۆمکەین. هەڤپەیمانیا کوردستان ناوونیشان و ئامرازێ vê pêkve karkirina me ye. Bi vê hevpeymaniyê dê Çînê Bexda bû berevaniyê jê mafên destûriyên netewaxo bû dabînkirina mafên darayiyên Kurdistanê bê budce û mûçeve. Bê piştevaniya îrada milletê xwe bêrawastiyan û dîr jê mûzeya dê dê li ser danûstandinên Marasûnî lê civata nûneran berdewam bîn. Dê hikûmeta Bexdada bê serbilindî dê rijdî û pêdagiriyê lê ser mafên xwe keyn. Pêkve pêstirîn ji ber ku hêşta destkeftên me nedibine cihin, hêşta qewareyê Herêma Kurdistanê yê li jêr gef û metirsiyê. Hêşta şiyanên hêza serbilinda pêşmergeyî wekû beşek ji rêkxistûka berevanî Iraqê nehatiye binecihkirin. Hêşta dîmokrasî û fireyî, pêkve jiyan û dadperwerî û emnahî lê sertaserê Iraqê êt pêtivî bê êkrêziya me ne. Ev hevpeymaniya hêza bû Kurdistaniyan û Iraqiyan û xelkê dîmokrat xaz. daxwaza welateke dîmokrat, welateke dûr jê tayfgerî û şofîniyet û veder jê cudahiyên cenderî û davînkirina mafên welatîbûnê diket. Daxwaza jiyaneka baştir û hukmraniyeka jê hejî diket. Ev hevpeymaniya hêz û morala bû paşa rûja gencên welatî lê Kurdistanê bê Kerkûk û deverên veqetiyayî ve. Heta bû xelkê Bexda û Basra û hemû parêzgeh û deverên diyên Iraqê daxwaza jiyan û jiyar û xizmetguzariyên baştir diket. Ji pêxemet damezrandin û misûgerkirina derîveyên kariyên şerefmendane çendîn peyamên nerazîbûnê hebûyne û hene. Pêkve pêstirîn da divê wêzgeha nû jî de giyanê Serok Mam Celal û giyanê Rewanşad Kak Newşêrwan Mistefa Şadbît. Wextek dihêt karwanê rêkeftina debaşan ji vê hevpeymaniyê jî dê dengî bû dengê bilindê milletê me kom ket. Hevpeymaniya Kurdistan ji vêrê dest pê diket bû dabînkirina zortirîn hijmara kursiyan lê Parlemanê Iraqê. Bu armancên bilind û pîroz lê du mahiyê jî dê bîte sîbera komkirin û navendeka hander bû hemû wan kesên bawerî bê van bihayên bilind hey ku bihayên neteweyî û niştîmanî ne. Bihayê hemû tex û çîn û regezên gelê Iraqê ne. Bê dengên hewe, bê îradeya hewe, pêkve bihêztirîn û dê du destên parêzerên Kurdistanê bîn.